musteqîm dixwazim ji te pirs kim. Çima heta niha me kesekî pirs nekiriye. Dengbêj çi ye? Dengbêjî çi ye? Dengbêj çi ye? Belê. Dengbêjî ji du peyvên deng û bêje ya deng û bêj pêk hatiye. Yanî dengbêjî him deng e, him jî bêje yan rûdav e. Yan jî dengbêjî deng û pêhatin e. Ango hostayê deng in. Ve kesên ku denga dipêjin dêjina van dengbêj. Dengbêjî jî yek ji hunerên herî kewne kurdî ye ku kewneşopiyeke gelekî girîng ji bo çanda kurdî ye ve ji hunera xwendina kilamên gelê kurd re tê gotin. Her wisa bo gelê me dengbêjî bingeha çand, civaknasî, zimannasî, vêjeya devkî, dîrok û ramyariyê ye. Yanî bingeha van hêmanê ku min erzî te kir ji wan e ye. Dengbêj ji wan kesên ku nûçe, bûyer, rûdavên ku qevimîne bi şêwazeke xenaî û meqamî di nav gel û civata de distirin, vana re tête gotin. Li vir deng bi vateya xeber an nûçe ye, ne bi vateya his û sedayê ye. Lêre de deng yanî nûçe, yanî xeber, yanî rûdav, yanî hadise, yanî bûyer. Dengbêj deng ji nû ve vedijînin ve bi awayekî xweşik tînin ziman. Îca dengbêj hozanê gel in. Dengbêj hosteyên mezin ên peyvan in. Dengbêj feryad û qîrînên xemnameyên erdnigariya Kurdan in. Dengbêj êş û derd û elem û hizn û keder û şadî û dilxweşiya gelê xwe bi dilekî baldar û bi rêya hunerekî xwezayî tînin ziman û pêşkêşî gelê xwe dikin. Dengbêj ew kes in ku reng û jiyanê didene dengan. Pes em dikarin bibêjin ku dengbêj neyînûka gel in. Evîndar in, dilgeş in, bengiyên dilketiyên xwe ne û hêjayê hemû cûre pesindayînê ne dengbêj. Ew pispor û hostayê bikaranîna dengan in. Bi dengan dilîzin. Dengê xwe bilind dikin. Dadixin. Belav dikin. Kêm û zêde dikin. Li gorî naveroka berhemên xwe rengê didenê dengê xwe. Wekî pêlên avê dengê xwe dimilmilînin û di qirika xwe de dixulxulînin. Di heman kilamê de bi dengê pes û tîz jî distirên. Dengbêj Kekê Hesen behr in. Behrên derya ne. Deryayê stran û kilaman e. Kilamên dengbêjan mîna çavkaniyên bêdavî ne. Bi rojan dibêjin bi davî nabin. Ez çi qasî li bara dengbêja bêjim kêm e. Rastî jî dengbêjî ne îşa her kesî ye. Û her xwenendî re jî nayê gotin dengbêj. Ez tiştekî din jî pirs bikim Doktor, her kesek tê kilama dêje, her kesek tê me re distirê, hala çi dîvanî, çi klasîk, çi nerm, çi sert, çi pop, çi ey dunê. Têne kurdî distirên, kurdî. Nayêjim farsî, nayêjim tirkî. Her kesek tê kurdî distirê, em dikarin jê re bêjin dengbêj. Nexêr. Stran û avazên kurdî bi sê beşa parve dibin. Beşek ji wan stranên dîvanî ya meclisî ne, beşek ji wan stranê dîlanî û govendî ne, sivik in, rîtmîk in, pêlavazîk in. Beşek ji wan jî stranên olî û mezhebî ne, beşek jî him dîvanî ne, him jî dîlanî ne. Dengbêj, Dengbêj ew kes e ku stranê dîlanî û dîvanî û meclisî dibêjît ve ew stranan jî xwe çêket. Yanî dengbêjê ku stranên dengbêjên dîtir bibêjît ew ne dengbêj e, ew dengxweş e, ew stranbêj e. Dengbêj ew kes e ku ji xwe berhem hebî. Bi xwe stranê xwe çêke. Bi xwe rîtm û avaz û helbestê stranê xwe çêke. Îca ew kesê dîtir, ew kesê ku stranê pêlavazîk dibêjin, stranê rîtmîk dibêjin, ku stranê govend û dîlana dibêjin, em vana re dibêjin stranbêj. Ev jî hunereke gelek resen e, hunereke gelek kevn e ve ew nonerên stranên me yên pêlavazîk in. Lê belê dengbêj nonerê stranên me yên dîvanî û meclisî ne. Îca lêre de evê yekê jî lazim e em bibêjin ku dengbêj hem stranbêj e hem dengbêj e. Lê belê stranbêj tenê stranbêj e. Yanî her stranbêj stranbêjek nikare stranê dîvanî û meclisî bêje. Lê belê her dengbêjek him dikare stranê dîvanî bêje, him dikare stranê dîlanî bêje. Îca hindek taybetmendî hene ji bo dengbêjan. Eger tu bixwazî ez erê kêmekê ji bara wan erê bêj me cenabê te. Kêmekê bêje doktor em Seheta me Doktor 24 saniye man esa xweş derbas bû 24 saniye man. Em bizbirin 24 saniye da 24 saniye da taybetmendiyê dengbêja xelas nabe. Eger dixwazî bila bimîne piştî ewkê. Piştî bernamê, piştî bernamê ez tîrim cemaet her bijîn em dizbirin. 10 saniye em dizbirin henda we.